Eyşa Îbê destaneke folklorî kurdî ye li Kobanê û li Efrînê tê gotin. Dramayeke kurdî ye. Serpêhatiya wê li gundewarê Kobanê çêbûye. Çîroka eşqa Bozan û Eyşa Îbê ye. Di şeva zewacê de Eyşa Îbê nexweş dikeve, serê xwe datîne ser çoka Bozên û jiyana xwe ji dest dide. Gelek hunermend û dengbêjan gotine. Mesel Kobanî Baqî Xido gotiye, li Efrînê Cemîl Horo gotiye, Elî Tucu gotiye, Hes Nazî gotiye, gel Mişoyê Bekeburê gotiye, gelek dengbêjên me yên Rojavayê Kurdistanê gotine. Niha gora her duyan li gor ku tê gotin li Kobanê li gundê Mikdelê ye. Ev versiyoneke wê stranê ye yan jî ya wê serpêhatiyê. Bi hinek rengên din jî behsa wê hatiye kirin. Hunermendê ji Efrînê Xelîl Îbrahîm li Helebê li orkestra Sendîka Hunermendên Helebê û li ser stêca wê sendîkayê Eyşa Îbê bi dengê xwe yê xweş dibêje. Yekemîn car e ku Eyşa Îbê bi vê orkestrayeke wiha re tê gotin. Lêlê Eyşa min bila ji hesreta dila re derdana serî xwe nedana serî kula Eyşa min oy. Ne toximê sîng û berê xelikê min ê nazikî nazgiran çeleng e. Li şeva li miqamê nîvê şevê ji min re nedibûya taqa derdan û kula. Teqilê çavê te reş û belek in ji min re nedibû kanika ji kaniya kila. Nawele sîgoberê xelikê min ê nazikî nazgiran ji min re nedibû li bajarê Şamê baxçê sêva sênca kula. Belê ev Xelîl Îbrahîm bû dengê wî bi rastî gelekî xweş bû. Eyşa Îbê jî straneke gelekî xweş e.